Ji xwe qutkirina avê roja pêncşemê 13 meha heşta qut bû. Qutkirin jî wek herdem çê dibe, her fetrekê çê dibe. Grûpên çekdar yê ku seyterê li ser meheta Elokê dikin li Serê Kaniyê her çendakî avê qut dikin wek rengekî zixtekê yê ev jî dikin. Ji xwe berî qutkirinê jî dikarim bêjim ava ku ji Elok tê ji xwe hindik tê, gelkî hindik tê yanî her taxek bajarê Hesekê her 10 roja dor nuh dikê dê. Bi rastî 10 roj gelek in yanî diva ku her malekê diva ku 30 bermîl av ji xwe re misoger bike û tije av bike ku têra wî bike ji ber dinya havînê xelk mukeyif avê dixin şûştin û veşûştin pir e. Nisbetî taxa Ezîziyê û Miftî û Salihiyê bi rastî yanî ê wan îro ev 13 roj av hîna negiyan wan ji ber du roj elasas dora wan bû ji xwe li ser wan giha dora wan û av qut bû îro dikarim bêjim bûye 13 rojê wan bê av in. Wekî din welatî dikarim bêjim bi giştî yanî ava xwe ji ku misoger dikin ji bîra misoger dikin li taxa bîr hene her şarekê di şara bîr hene ji wê derê ji van bîra ava xwe misoger dikin. Ev bîraya jî bi rastî ava wê nayê vexwar lê tenê welatî dikarin ji bo şûştinê be ji bo mukeyifê wan bin bes lê ji vexwarinê re nabe. Wekî din stêrin hene stêrin yanî xelk avê ji xwe re dikirin her stêrek avê got pênc bermîla bifiroşe bi 7000 wereqe 7000 lêreyên Sûrî tê firotin li bajarê Hesekê ew jî gelekî yanî ezmel ser heyê dest her kesî nakeve. Nisbetî pirsgirêka bajarê Hesekê bi avê re bi rastî pirsgirêkek kevn e. Ji ber çi ji ber bajarê Hesekê yanî bîrê ava şêrîn lê tune ne. Eger em muqarene bikin nisbetî bajarê Hesekê û bajarên din wekî mesela bajarê Til Temirê, bajarê Dirbêsiyê, bajarê Amûdê ev bajarana bi tevayî dikarim bêjim ava şêrîn lê heye hundirê bajar di bîr hene û ava şêrîn heye. Bajarê Qamişlo her wiha ava şêrîn lê peyda dibe ji xwe Dêrikê jî.